Cîhat Hesen berdevkê Komîteya Kurdên Reqqa li Kobanê ji Qamişlo li gel min e. Kek Cîhat bi xêr hatî. Gelekî spas xêrdar bî. Serçavê min. Destpêkê ez hez dikim bizanibim çiqas koçberên Reqqa, xelkê me yê Reqqa, Kurdên Reqqa ji Reqqa koçber bûne li parêzgeha Hesekê û li Kobanê dimînin? Hejmara malbatan çiqas e? Careke din şev baş ji bo yî giştî tamaşvanên Rûdawê niha wekî rêjeya giştî tiştê hanê di dest me de ku me li ser kar kir, tu dikarî bêjî wekî Kurdên Reqa ê ku li wekî aîle û malbat li Kobanê û gundewarê Kobanê dimînin 1770 malbat e û beşek li Cizîrê dimîne. Li Cizîrê jî wekî em bêjin parêzgeha Hesekê jî zêdeyî 600 malbat e. Yanî bi giştî derdora 2000 heta 300 heta 400 malbat. Ev malbat li ku derê dimînin kek Cîhat? Bi rastî kek Dilbixwîn niha wekî Kurdên Reqayê yanî rastiyekî xwe yî dîrokî jî heye ku piraniya Kurdên Reqayê ku berê ji Kobaniyê beşekî ji wan Berê xwe ji Kobanî ji gundê Kobanî berê xwe dane Reqayê yanî beşekî ji wan e. Îro ê kesê vegeriyane beşekî wana di gundan de ne, li cem xizmê xwe ne, li cem mirovê xwe ne ji ber ku heta bi alî êl û eşîr jî digihêne hev û wekî malbatî jî digihêne hev. Beşekî wan jî li Kobanî bi cî bûne. Beşekî wan jî belkî we roda we pir bal kişande ser di demên bûrî de Di dibistanan de hîn dimînin, di hinek dibistan de dimînin, di hinek navendên ku ji wan re vala bûne bi cî dibin. Her wiha li Cezîrê hinekî rewş cudatir e. Kesê ku hatin Cezîrê piraniya wan a wekî bi mal di malan de bi cî bûne. Beşekî kêm jî tu dikarî bêjî dîsa di dibistanên Qamişlo de bi cî bûne. Baş e parêzgarê Reqa hûn li gel wî civiyan, we çi jê xwest, wî çi soz da we? Niha tiştê ku nîqaş bûye îro ku em çûn me nîqaş kir me jê re got yanî wekî Kurdê Reqa rastiyekî xwe heye rastiyekî xwe dîrokî meselen tê bîra min 2011 bû 12 bû wekî serîjmêriyak çêbû wê çaxê teqdîra Kurdê Reqa nêzîkî 6000 Kurd bû. Lê hema piştî DAIŞ derbasî Reqayê bû. 2013 û 14 pêlên koçberî dest pê kir. Gelek ji wan berê xwe dane Başûrê Kurdistanê, gelekî ji wan berê xwe dane Bakur yanî ji ber ku ku dema derbasî Kobanê bûn, Kobanî ji wê demê bû şer. Ana tiştê ku me nîqaş kiriye vê re me gotî beşek niha heye, Kurd hene niha di Reqê de man, vegeriyan, ruxmî ku Rewşê wan pir xerab bû ji ber ku taqeta Kobanî jî tune bû, Kobanî jî di hîsarê de bû. Hîsarekî li ser Cezîrê jî hebû. Beşekî ji wana vegeriyan yanî çiqas ruxmî ewqas zehmetî jî dikişînin lê hema mane. Dema ku em me nîqaş kirin me gelek nîqaş kirin. Nîqaşên hana sereke ku bûn me got gerek xîtab li kerahiyê nemîne yanî tundûtîjî li hemberî Kurdan nemîne. Mesela tade li Kurdan nemîne. Mesela bi sedan malbatê Kurdan nahene em bêjin hêzên bi ser ve hikûmetê ve yan jî em karin bêjin hîn beşekî wekî fesail hene Ji milî Girê Spî û em bêjin ji Silûg û Eyn Îsa derbasî va deran bûne wana jî wekî kînekî xwe li han berê hene ewna jî dest dane ser beşekî ye. Beşekî xwe jî heye mal û milkên ê Kurd wekî ê dewlemend Sindoqi Siyadî hê li vê derê tê naskirin li Reqa. Ewna jî dest dane ser e. Me got yanî tiştên hane sereke got têne xwestin gerek di rehetiyek çêbibe. Yanî binpêkirin nemînin, tecawiz nemînin, kesê ev çi pirsgirêkên heyî werine çareserkirin ku bibe hêviyekî bide ku ku ji bo ku vegera Kurdan. Ji ber ku ev Kurdên yanî piraniya Kurdê ku li Reqayê diman di nava saziyan de cî xwe digirtin, kar û xebat dikirin di nav saziyên sivîl ê rêveberiya xweser de û her têne naskirin jî yanî. Tiştê ku nîqaş bûn Me gelek mijarê din jî me li ser nîqaş kirin. Mersela hebûna Kurdan di reqê de gerek esas were girtin. Kurd yanî di reqa de xwedî dîroka nû ava di dema ku hîn ku nû wekî parêzgeha reqa ku hate damezrandin yanî nêzîkî 60-70 sal heye beşekî xwe jî heye vedigerê 180 sal berê di reqa de. Nîqaşê Yanî yanî gorî ku hatiye nîqaşkirin tu bi xwe jî zanî wêneyên bi êş hene anha we berî mudexeleya min li Kobanî malbatên dilgirtiyan derketine zarokê xwe dixwazin kur û keçê xwe dixwazin yanî gotinê wan pir nerm û xweş bûn digotin ti mişkile tune ti pirsgirêk tune em ê li ser va tiştan bisekinin yan me yek ji mînaka me got heger hûn dixwazin di rehetiyekê çêbikin îtîfaqek hebû di nava Qesedê û hikûmeta Şamê de. Ev dilgirtiyane we heta niha bernedane meselen. Piştî wê we bi xwe saziyên girêdayî we hene we dest dest dane ser mal û milkê Kurdan e. Ê wan soz da got ji vir weva wê rewş cuda be ye. Got wê rewş cuda be. Baş e kek Ciyad niha malbat ne hene. Malbat ne meselen tu te got yanî gelek kes Kurdê Reqayê hebûn di nava saziyên Rêveberiya Xweser de cih digirtin. Întîqam yanî diyardeya yan jî zahîra întîqamê û tolhildanê li Reqa heye meselen ji Kurdan heyfê helîne ew tişta heye? Niha merselê întîqam her heye xîtab el kerahî em bi erebî vê re dibêjin ew xwe niha pir pir em bêjin bilind bûye heta kesên ku îro hatine li Kobanê dimînin li Cezîrê dimînin Bi dehan belge li cem me hebûn çawa denga ji wan re dişînin tehdîd dikin yan bi kuştinê ya ya bi tinekirinê ya bi qetilkirinê. Yan îcar çi çêbiye rewşekî wisa di reqa de derketiye di dema rêveberiya xweser de heger pirsgirêkekî di nava saziyan de milekî qanûnî meşiya jî tên îro dixwazin di bin navê ku ew tiştên qanûnî jî bi xwe meşiye û bi xwe rewa ye jî rixmî di nava îtîfaqê de muhafiz bi xwe dibêje tiştekî wisa me îtîfaq kiriye Tiştê ku saziyan berê kiriye ew tiştekî rewa ye û meşrû e yanî îcar darin di bin navê giliyên şexsî de dixwazin mehkema de li beramberî Kurda bi kar wînin û eynî wextê li beramberî Erebên ku di navê rêveberiya xweser jî de bi kar dikin. Îşte tiştê ku niha ku nîqaş bûye me got tiştê baş Komîtekî wê milekî xwe yê emnî bê ye. Zaten em bêjin Siyamend hevalê Siyamend Efrîn bi me re bû em bêjin parêzer Nûreddîn jî bi wê beşekî vê emnî bê ye. Ji bo îstiqrarê çêbike, mal û milk vegerîne, di rehetiyê çêbike beşekî xwe jî medenî îro komîteyek reqa hate avakirin. Wê fermî wê bi şiklekî resmî fermî em wekî komîteyên ku li Cezîrê û Kobanî dimînin Wê têkiliyê me jî bi hev re hebin. Komîta me resmî li Reqa em ê di nava tensîqê de bin bi parêzgerê wê derê re jî û bi eynî wextê bi em bêjin bi hêzên ewlekariya hundirî re ku em kanibin tax bi tax hêjmarên biçûk biçûk mafê wan berê vegerînin di rehetî çêbikin ku em wana jî vegerînin. Gelekî spas, hêvî dikim weke ku Kurdên me yên Efrînê vegeriyan cihên xwe. Bêguman rewşa Efrînê hîn cuda bû ne yanî gelek ereb û erebên hawirde û malbatên çekdaran di malên xelkê de bûn lê li Reqa ew tişta tune yanî em bêjin ereb yan jî kesên din ketibine malên Kurdan ew tişta heye bi kurtî kek Cîhad. Ew bi kurtî yanî wekî xelkên ereb yanî em nikarin bêjin ereb bi giştî piraniya xelkê Reqayê bi êlên xwe bi eşîrê xwe têne naskirin biratiyak hebû dostaniyak hebû ev tune ne bes Kesên ku di nava hêzên em bêjin ê fesailan de ya jî ku kesê xwe bi ser hikûmetê ve dihesîbin ew nayêne ketine malê Belê. Kurdan. Gelekî spas mala te ava Cîhat Hesen berdevkê Komîteya Kurdên Reqa li Kobanê ji Qamişlo bi min re.